Di teqîna mîneke paşmayên Daişê de her du çavên xwe jî dezdan. Ehmed û ji ber kontrolkirina bajarê wî jî alî hêzên çekdarên ser bi Tirkiye ve bajarê xwe Efrîn bi cihişt û bi malbatî berê xwe da Kobanê. Lê Kobanê karê avakirina xaniyan dikir, lê beriya 6 mehan di bûyerekî de her du çavên xwe jî dezdan, piyên wî jî birîndar in. Me esas dikuran kevirekî wisa mezin hebû. Me çû kevir rakir bin kevir da luğmê Daişê bû. Luğmê Daişê ser çavê min da fecirî çavê min kûr bûn, cimcimê serê min şikest, fekê min şikest. Sê zorê min hene ez nikom zikê wan têr bikim. Cilê Eîdê dixwazin ez nikom cilê Eîdê ji wan re bikirim. Çavê manî bûye ez nizim ez kê çi bikim. Yani halê min pir zor e û çetin e û zehmet e. Berî sê mehan berê xwedan Herêma Kurdistanê ji bo wergirtina çareseriyê. Lê ji ber pîçbûna demarên çavê wî êdî çareserî ji bo tune ye. Niha jî hevjîna wî neçar e bi her gavekî li gel be. Daxwaza wan jî dubare neştecî bûne. Nikom Ehmed daxwakê bêlim. Em Ehmed jî bînê qıçko bîl cemin. Ola çûvê qıçıkna dikim Ehmed jî hona bûye. Ez nikom daxwakê Ehmed bêlim. Ez darim mesela dîkanê nanînim tiştekî me têm Ehmed li erdê ye. Kesê li xwe pê min xebe bêştara qıçkê te çûçikene tune ye. Ez jî ênê dixwazim ji min re talab bişînin seferek tiştekî ji min re ew bikin mani xatirî vê qıçkina da. Qıçkê me her sêk çûçikene. Tewrî mezin 5 salî ye. Lawik 4 salî ye. Xeyskê me vay tewrî çûçik 2 sal nîvî ye. Me hevnokekî çû xidan kim. O Ehmed ketî vî halî ez nikanim tî îşî bikim. Ne şixal, ne kar, ne tiştekî. Ehmed bavê sê zaroka ye. Mezina wan Norcana 5 salî ye. Norcana ku bavê wê beriya niha jêra pişt û pena bû. Niha ew bave nikare tiştekî pêşkêşî wê bike. Belku li bendê aliyek ji wî û zarokên wî re bibe pişt. Wekû alîkarî ji vê malbatê re UNHCR, ev qaîdet nava kampa dereşkiran de da vê malbatê. Rêveberiya kampê jî kelûpelên nava malê de pêşkêşî wan kirin. Lê taniha ne erzaq ji we re hatine pêşkêşkirin, ne kesekî jî seredana wan kiriye û pirsa rewşa wan kiriye. Helebce Saedûn Rûdaw, kampa dereşkiran.